Wesîqa şehadetê, jiyana azad berhema vîna şehîdan e. Navê tevgerê Bêrîtan Kobanî. Nav û paşnav Talîvan Terbûş. Navê dayikê Îslim. Navê bav Fethî. Cihê ji dayikbûnê gundê Qeynterê. Dîroka tevlîbûnê yekî meha şeş 2015 Kobanê. Dîrok û cihê şehadetê sêzdehî meha sisê 2021 Heftanîn. Em vê wesîqeyê diyarî malbata şehîd Bêrîtan Kobanî dikin. Tamam dayê min xwest ez vê stranê ji bo we rê bikim, diyarî we bikim rastî jî. Çunkî ev stran li ber min pir değerli ye, pir ez vê stranê hez dikim. Ji bina wê jî ez malbatê re giştiya re rê dikim, tek tek ji we re rê dikim. Vê cayê ez wisa dest pê dikim. Dengek rabû ji Wanê ew qîrîna azadiyê. Dengek rabû ji Wanê ew qîrîna azadiyê. Li Botanê can feda kir rindik barî dil şewitî. Li Botanê can feda kir rindik barî dil şewitî. Welanî jî nêvê min Îso ye û ji Qeynterê me. Nêvê bavê xwe Fethî ye. Nêvê qîska min Birêtan e. Nêvê dayika xwe Îso ye. Nêvê bavê xwe Fethî ye. Kurekî min jî dijî şorişger e. 29 sal e vaya em berê de welatparêz bes 29 sal e adî tê min tevî bû. 29 sal e tê min tevî bû. Qîza min a ji yanî pê wê re bû 28 sal in. Em nêv dabûn mala me ji hevala re vekirîbû ji ber tê min çû werga xwest. Û dostê ke min peyê min jî karê îşek ji min re nekir. Û lanê Xwedê bes karê hevalan kir. Heval diçûn dihatin mala me ji hevalan re vekiribû, mala me mekteba hevalan bû. Ne ez bêjim xwendin û hingê digot apê Şewket kalek bû. Apê Şewket dihat şîrî di dizî de danîn, me qape digirt, me milet kom dikir, mala me gudarî dikir. Tişta werga dihatin zarî mektebê xwendin didan yanî ew dikirin. Rabû li wê derê de mala min ji hevalan re vekirî. Min ti caran qapiyê xwe ji hevalan re negirt. Erê min ne ku ew apo ne apo cîbê yanî ne ew serokê me dabê me, mekteba serokê me dabê me, me jî va wan nakir. Me jî zarê xwe naşandan dewrê, me jî naşandin ewê. Û rast bû mala min ji hevalan re vekirî bû. Ez hevalan jî pir serbilind bûm. Min ti caran jî yanî dilê xwe li hevalan teng nekir. Û heval diçûn û dihatin hesêbê zarê min bû. Raketana mersala mala min mala xwe bû. Hevalê Birêtan Kiçik bû. Meha pêncan de Xwedê 2001 de Xwedê da. Rabû carekê min dî esir heval nehatine mala min, grûpeke hevalan hat. Ehla we sehla min derbas kirin ve oda bû. Min derbas kirin got yadê em hatin hevalê Bêrêtan bibin. Rabû Got hevalê Bêrêtan davelek ji min re got yadê eyn we dewra kirî hevalê Bêrêtan herenê di Bêrêtanê karî ciwanan hez dikir. Digot êdî Nîrûz bes digot ez herim mama ez firqêk hebim. Hat got yadê got ez hatim pê Bêrêtanê ez kê Bêrêtanê bim dewrê bikê. Rabû talîvana min çû. Min talîvana xwe bi rê xist tasa avê pê reşand û xwedê îşê te re talîvana min xêr herî bi xêr warî qîza min çû. Di 25 riyan berî komkujiya Kobanî bû. Komkujî heta Kobanî. Risko min ji min re wanîn hatin. Got heval ketine Hîsarê. Rabû qîzika min ji min re talîbana min wanî hatin. Behdî 15 riyan makînakê dîsa ew hevalê wê hane berê dîsa hevalê wê dewrê dîsa hat. Dîsa mama hatin. Got mama hat ê de bes min re nego mama ez ê herime. Bes di min didî Risman hez dike, rismê xwe digire. Bikeke wî hanî emrê xwe qasî vê bikî hanî ji te nebû ew bika jî axa bû. Hîn zarê bû çîçik bû. Li wê derê de heval bin ve darê me henarê rûniştin. Goya dê em hatin pê Talîbanê. Goya dê em hatin Talîbanê bibin dewra xwe bike. Ê hat bibin ez bûm kêfxweş im ez ti caran bi wan nepoşman im yanî. Ez bi hevalan kêfxweş bûm. Min got Talîbanê ez bibim min rabû Stran got. Got ez herim. Min kêf xweş min keno stran got qîza min ew bû. Moronî qîza min girt. Got ez herim çebûnê xwe deynim. Got ez bi hevalê xwe re herim. Min got tu cilê xwe danî hat min dî bi rêyeke kêfxweş im. Min got Talîban tu xêtir ji dê xwe naxwazî. Min dî li me vegeriya. Min berhemîz kir. Min tasa avê dîsa pê wan reşand û çû. Makînê hat min gav xwe ji makînê çekir. Min dî jina tê min hat got Talîban çê cem hevalan. Xwe de îşê wê rastê nî oxira xwe ya çax be. Û te caran jî bi qîzê xwe nê poşman im. Qîza min wexta tevî bîşta min digot çi min digot dijmin girtiye. Ji ber çi min wanî ez lema nêv serva diçûm cem hevalan min serva wan. Tişta min digot dijmin girtiye. Bedî şehîd bûyîna wê sê meha. Min dî careke goşt da nîvana te hatine. Ez min dî mîtorek hat di xort jî peya bûne yek mezin e emir yek jî biçûk e. Hatin ez çûme xanî hanê min dî hat peyê min hat got heval bana te dike. Got divê min hêde yek ji hanê re hanê hatiye. Ez rabûm hatim min dî got dayikê got min ji te re hediyek anî. Min rabû ew hevala ramûsand jî. Got min mektuba Talîbana te ji te re aniye. Ez pê kêfxweş bûm ku min dî ne dest ji min de. Ew mektub ji min re anî hat kêfxweş pê bûm ku ne dest ji min de qîza min. Ku min digot ya Rebî bes min nimî dikir ku eger min dua dikir min digot ya Rebî xebera şehîdbûnê were ne xebera girtinê bê. Tişta ku mektuba xwe hatî min rabû vê mêrik jî ramûsan mektuba xwe jî da min. Hevalek ji min re resim jî anî, vîdeoyê wê jî anî. Sêz dike çiyokî xwe sik da jî rûniştî dorê xwe keskayê. Êşte ji min re dibêje mektub min nizanbû bixwenda. Ez re mektubê de nizanbû bi sewtê xwe ji min re şandibû. Ew qîskekê bûn ciyekî xweşik de rûniştibûn. Ji tê de dibêje ez xwişkê xwe, birayê xwe giş silav dikim. Gundî xwe, miletî xwe ez giş silav dikim. Dibê ez ji aîla xwe serbilind im. Ez bi aîla xwe serbilind im ku sewta dengê wan ji min re tê mala xwe ji hevala re vekirîne. Dibê min bihîst birayê min ji min çiktir jî çû. Bes ew min nedîye. Min metka xwe qîza metka xwe dî. Ez bi wan moran jî bûm. Silavê wan ji bo re hene. Silavê min heçî li me dipirsê re apê min, xalê min, merê min ji giya re silavê xwe dişîne. Dibê dayikî min tu pê xwe êşandî û ezandî. Ez zanim min dayika xwe pê xwe êşand. Bes dibê mama bi min serbilind be. Ez bûme gerîlake serî çiyan. Dibê ne ez Manê xwe bûm ez manê we bûm mama. Û ne ez tenê me jî hevalê min serî ciyane pir in mama. Ne ez tenê me bi min serbilind be. Bes mamê min şehîd ket. Got tu narî Îda Newroz? Min got na ez narim Îda Newroz. Ez kerim Îda Newroz got here here ez jî tê me. Bes bi min keniya. Ez çûm min dî ez erdê nagirim. Got rehmetî hanî got kê bimre pis mamê min du caran hat. Hat silav li me da. Û ew ya çû. Ew ya çû maşa pê Îda Newroz şeva Îd pê Îda Newroz axir navê qîza min şehîd ketî ew jî şehîd ketî. Ê qîza min xeber nedane min. Hema ez digiriyam bes min sar bû jî. Girî min pir dikir hundirî min diçewite bes min sar bû jî min xwe dikire bin betaniya. Di war diga ez bin betanî de mîvanê me dihatin. Me mîmarê xwe ew kirin. Giyan digulî çi rê va hundirî te dişewite çi hatê tê min digot kur ew pismamê min e hinek kurekî xwe heye. Kurek heft mehî ne. Kurekî çar mehî bû zav kurek jî zave jî salek û heft meh in. Min digot qey ji ber hundirî min wergot dişewite. Bes canê min pir dêşe. Nan çi hatê min hundirî min dişewite. Ez hatim hemanî ecele me kir û min got ez ew bikim. Min got ez derme mal. Min dî dayika şehîd got çi tu darî min ecele dikî? Min got nizanim çi hatê min hatî qisirê nanêrî min bana bûkê xwe jî kir min got em ê sibê warine. Berî konê wan li erdê ye. Min got em ê sibê warine min got nizanim çi re niwa canê min dêşe min tayê sor û germ girtiye. Ez hatim li vê derê hemanî min betaniya ku kurk ji xwe war kir. Min dî careke kurê min rîve hemanî di min xwe re birê. Min dî kurê min rivî hat got Got mama hevalina me hatin. Got mîvanê me hatin. Ez rabûm. Min dî heval in. Got anî çi hate te? Min got çi zame. Min rabû rû ramîsan. Min got heval ku tu çi tî xwişk û birayê xwe ji min re silav kiriye. Got erê anê ji te re silav kirin di wir de hate girtin. Rabû şû re vir siman kirin. Nikom bû ji min re bigota. Der çû bavê wê derve bavê xwe hat. Bavê xwe hat got Tu çû şûna şehîd? Min got erê ez çûme şûna şehîd. Got te çi kir? Min got çi zanim qey ne kezibim min bû min got. Min got min destê xwe kir bin tabûta şehîd min got şehîd namire heyî şehîdligê. Min got bes nizam çi ta sar û germ tê min e. Min sar e. Got niha ku hevalê te ku xeberê bi te din ku bê qîska te şehîd ketî tê çi bikî ye? Min got min berê got ez min berê bi te re got got te got çi? Min got ez ê xwe bikujim. Berê pey me digot me digot min her tişt dî. Birêz îşikê kezebê nebînim. Îşikê kezebê her kes bê bibîne ku emrê me re sedsal bê ji dikê merî bimire. Bes kezebe xeddar e. Ê got min te re got çi? Min got min got ez ê bigirîm te got ez ê piştê te bi çiyan bişikeyînim. Ê got erê min ji te re argo got tê çi tu bigirî ye? Ê min got na ez ê bigirî me. Te çira niha telefonê min ji te şekî qeynan dim. Hine îsê min bere telefonê min min re mektûb dîsa fertila nikane ji min re bêje. Got wexta te te dilger ji re got were dilger ji te re got çi? Min got min got anî were. Got mama tu çira nabêjî xwişka min hevrîn kuştin ezab li min jî kirin şaş jî re min cawz bûn. Got tu çir dibêjî xwişk were tu çir nabêjî heyfa xwişkê xwe rake hevalê çîçek wanî kirin girtin. Min digot talîbana te şehîd ket. Dûr de ez bi hevalan serbilind im. Ez ti carê jî ne poşman im û bi xêr hatin. Wexta min talîbana xwe jî min bi rê xist min stran digot. Diya şehîd im ama carkî qîzê min şehîd ketiye. Ez dêm kezaba min şewitê a kesî qet neşewitê. Kezaba dijminê me bişewitê. Wa teyra hana rabû li wan xistî kezaba wan bişewitê. Ez dibêjim sebî çi çî qilca me hene sînorê xwe lê kirin. Ha çî hêç qilca me hene. Niha dibêjin dewlet me re ne, dewlet kes ne me re ye. Dewlet xayîn in. Ser xêr û bêra me, ser xwîn û qîzik û xortê me ticaretê xwe dikin. Ez vê, ez bangê xwe dikim, ez giyan silav dikim. Însanê welatê xwe tune, namûsa xwe jî tune. Qîza min ser welatê xwe şehîd ket. Û ez dibêjim dewlet çî qirce me ne? Niha dibêjin ez bangekê, dengekî bilind banga Kek Mesûd dikim. Kek Mesûd heger tu kurmanc î, tu heval î, tu serokek î, tu dibê ez dewletek im, tu ne dewlet î. Tu ne dewlet î. Tu ne dewleteke serbibest î, dewleteke bindest î. Bîne erdekî reyîn e, kî çax bê pînê xwe di kursiyê te de lêxine, te jê çekine. Heger tu darî perlemanê ne, heger tu dewlet î, tu çira darî dijminî xwe re rûdinî ne, tu kurmanc î. Bangê xwe dikim, ez ji gel jî silavê min ji gel re hene, aîleyê şehîdan û şorişgelan re, îsanî qehreman re û girtî hepsî zîndanan re Serok Apo re jî min qîzê xwe hedeyî da Serok Apo. Got ti caran ne kurê xwe poşman im, ne qîzê xwe heya jî ne poşman im. Zarê min selih re kirin, ez dîsa jî bi wan kesî ne poşman im. Sê kurê min nêv dan û ez dîsa jî bi ne poşman im. Heval min got ez birîndar im oy Heval min got ez birîndar im Anî bi keder im bi doxan im Ser bi reş im nêv giran im Ji bo te hekîm û Luqman im anî Ji bo te hekîm û Luqman im Min got heval mere mere oy Min got heval anî min rê êvarê. Anî min rê êvarê, min rê êvarê. Tî biçikî anî ne wexta te û çûna çiyan e. Ne wexta te û şer û cenga giran û siyasetan e anî min rê êvarê. Diya te pê te re dîk bavî û pê we re ban dikin dikin qîrîn û dikin haware Divê anî werin mirinê vare anî werin mirinê vare.